Her şehîdekî qehreman mohra xwe li ser xaka Kurdistanê dan, berhemekî bi nirx û exlaqî di dîrokê de vedan. Gel jî ew berhem di dilê xwe de, di hişê xwe de himbêz kirin. Ji ber vê ew berxwedana wan şehîda bû sembol û destane, bû stran û helbest li ser zimanan li her derê û di her demê de tê gotin. Di vê pêvajoyê de gel ber bi azadiyê de diçe. Bi xwîna van şehîdan li ser ronkayiya fikr û ramanên Rêber Ocalan êdî gel ber bi jiyanekî azad û civakeke demokrat de diçe. Guhdarên hêja û delal, şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM, niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Mihemed Enterat e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Mihemed Enterat. Navê dayikê Si'da. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê. Cih û dîroka tevlîbûnê Dirbêsiyê dehê meha daha 2016. Cih û dîroka şehadetê li Reqayê 16 meha daha 2017. Şehîd xwediyên dilên pak û zelal in, yên ku têgihiştin heqîqetê, heqîqet jiyan kirin û ji bo pêkanîna wê xwe fîda kirin, fikir kirin doz, agirê serhildanê pêxistin û tim nûnertiya wê kirin. Guhdarên hêja û delal, ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana şehîd Mihemed, me berê xwe da malbata wî. Zerfa me û ew jî ji Dirbêsiyê ne. Em em her du jî jî xerîb bûn. Biriya yanî daweta ê berê em me dawetekê me hevdû dî û naskirin çêbû, nêzîkî çêbû. Te ê sual yanî ê berê giş sual dikirin kî nû ji ku ne û û yanî hezkirin jî çêbû. Em her du jî jî û yanî malbet jî û çûn û hatina malbetê jî li orta me çêbû û yanî Xwedê kir nesîb jî nesîb çêbû hedadî dikir. Yanî şixulê xwe re ji mala xwe re ji mala xwe û zarokê xwe re yanî ji me re gelekî baş bû yanî henûn bû ji zaroka re ji malê re ji meriva re. Yanî gelekî yek yanî meriv giş jê hez dikin. Yanî mala wan giş li yanî li alîkî û ev şexs li alîkî yanî hingî gelkî wilo henûn e bi ser meriva de rû tê cîran yanî elhemdulillah wek ku giş bi serî sûn dixwin. Û şerê serê kaniyê çêbû bi Xwedê dihan dikir bi zavê wan re. Carekê min dî ku wele ku raşî silah wa tey bû çûyî serê kaniyê. Îsbûek sax yanî heya ku serê kaniyê rêzgar nekirin ew nehat venegeriya malê. Xwedê şerê ê Alî Qamişlo ê Til Temir du cara şer li wê de çêbû. Du cara serê kaniyê şer çêbû û ji îrada Xwedê wek ne ku şextak lê neket. Û ne birîn bû ne tiştek pê hat. Carkê şerê serê kaniyê wî anîn malê serî girêdayî bû. Min got na tu hûn rastî nabêjin te yî derb ma derb lê ketî kevirin blokin bêçî û na wellahî em şemitîn. Em şemitîn ez ketim ez haf kirinim. Xuta hevalê xemgîn şehîd ket. Got tiştê di orta wî diga bû. Got yanî timî ji min digot bine yanî digot bine yanî bine hevalê xemgîn yanî gava dida min avêt ew li ser çonga yanî cercûra xwe da digirt qenas lê ket got heya ez giyamê got şehîd ket. Got ê li kêleka min ew jî du gav di orta me de bû got ew jî yanî birîndar bû. Man em deh hebûn em man pênc heb. Û qeyî wek nego miqeder bû bi Xwedê mehek sax li gundê Keramê ma. Û gelkî wilo mebsût bû yanî bi eskerê xwe digot ez yanî li wê de mirtahim ez mebsût im nav eskera de giş me hez dikin û tiştê girek li wê de bû û xetek sor danîbûn ji alî wî alî û timî ji me re digot yanî bine alî wî alî bin vekirî nerin wê de û ku yanî got çavî ji topan neşikest. Hema eskera ku me dî dengî teqîniyê hat. Got yanî em çûn derba wan her duya jî di vir de bû. Mayîn wan fecirî wilo nigê wan di binê mayînê de eliqî bû. Wilo çi bû. Min jî ez li malê bûm min nizanîbû zarok li medreseyê bûn. Me dî zarokê apê wan telefonê xist, xalê wan telefonê xist. Got ka me ji ew birîndar in. Di misteşfa Hesekê de yî. Ez jî min got birîndar im. Min got ne şerek ne tiştek min got çiro birîndar ka birîndar im. Yanî min nizanî min û şehîd ketî. Xalê wan teksî hatin me zarok tiştê ji medreseyê birin. Ez jî ez nizanim hayî min jê tune bû min got em ê herin Hesekê. Carna jê skeniya yanî ew jî gelekî henekçî bû ez jî henekçî bûm. Min digot ez ê heneka bikim min got ez ê bim. Ha Te dî, te dî çawa bû ji te? Yanî min nizanîbû û şehîd ketî. Û şehadetayî jî wek ku serê me ji ber bilindî. Ez xaltîka Şehîd Mihemed im. Ez jina pê wî min jî. Sê jî ne şatir bû. Wela sefê hefta ne mişta diçû paş mîra disekinî heta medrese vedibû dihat girtin dihat. Ta xwe me denî me me kenîk bû. Cihê li hîmê ji xwe dişixulî. Torna mala apê me hebû diçû wê dekê lê dişixulî. Piştî hema te dî wilo bû xort ortê neh dihat heşt sala Libnanê ma. Şixulî û jê pê ve hat, hat vê dekê dîsa di sê sala ma Şamê ket hepsê û dîsa hat vê dekê û bi Xwedê dîsa şerê Rasil'eynê te dî belişî, çûyê Rasil'eynê rizgar kir û vegeriya ji hat got wa çûn Reqa. Wa hevala jî çû Reqa jî rizgar kir û çû te şerê Teltemir giş xelas kir. Henûn bû ha hema devê wî li kem bû. Ana di devê vê dirbêsê gişî veke. Wê bêwa û Hemed law hema diket vê şarê dinya jêr dikeniya. Heca xwe bavê xwe re henûn bû û bi Xwedê ji biranê xwe re henûn bû. Gelkî henûn bû. Me me jê hez dikir ew jî me hez dikir bi Xwedê. Got çi rind got min xewna wî dî. Piştî du roja şehîd ket. Erê. Oca piştî wê va sibê em rabûn got wela bal misteşfa Hesekê. Me got em ê pê herin te dî em ê herin misteşfa. Ê heval got na heval wela nerin ya dê got şehîd ket. Şehîd namirin vera serê wan gişa sax. Ez Mihemed Enterat im, leya apê şehîd im. Hem leya apê min xwendkan bû jî hem jî hevalê min bû. Çûkalî de min bi hev re bûn û min li vê de bi hev re şixulîn. Torna cem mala apê xwe şixulîn. Em derketin Şamê, em Şamê jî şixulîn, Merkeza Emal Duweliyê em şixulîn. Şixulê Sarkê em bi hev re bûn ew jî. Jê pêv jî em derketin Libnanê jî em şixulîn. Libnanê jî fetrek xweş şixulê di salan bi hev re şixulîn. Xwedê Mihemed cihatî bû. Bes gest gelkî destbela bû yanî ti pere girê nedida, tiştê derdixist xerc dikir û bi Xwedê heta vegeriyan hatin vê dekê jî te dî destpêka wê bû Mihemed ket tevayî ava de. Xwedê hema dikaribê ji destpêka ewelî de yanî ji roja ku dest pê kirin şerê Ras El Eynê bû li vir bû. Ew wê wextê çûbû çiyê, çiyê vegeriya hat Kurdistana hat û vegeriya hat vê dekê. Ji ew ji teqîna Ras El Eynê çêbû dest pê kir çû rasa Ras El Eynê. Zulm qebûl nekir ji berê di mêr bû yanî. Tenasin û bi Xwedê ji ber xwe de me dî ku wa Hemed derketî çûyê serê kaniyê sîlah raştê 10 ro 15 ro hevalek Leyla li vê dekê hebû. Tim pê re bû. Tim pesnî dida. Digot şer di Ras El Eynê jî gelkî xurt bû. Heta carna me jêr digot tu fîşekê berdidê tu wan nabîne ew te dibînin xwe bide alî. Wilo yanî tim hicûmî şer dikir. Yanî wilo netirs netirsî ebedî. Na ji medreseyê re ne cihatî bû bes karê xwe re cihatî bû bes ti pere jî ji karê xwe girê neda. Yanî diket ku dekê tiştê derdixist ser dikir. Dirbêsiyê tev bû Reqa şehîd ket. Reqa şehîd ket hevala şand dû min sazî. Xwedê sazî şand dû min got çî te yê min got wela leya apê min e. Got bi Xwedê me bihîstî. Min tişkî wayî lê bela nekin ana em jê ne rast in. Yanî navê na a û na de. Ez jî hatim ji kesî re qal nekir. Lê xeltika min hat û yekî ji mir ji Qamişo lê xistî hevalê Şehîd Mihemed bû. Gotî wela me bîstî şehîd ketî me re bû. Min got yaxî hela qal nek hela saziyê ji me re gotî û bes te dî hîna me ilm nedayî kesî. Ê min dîs Lê apê min got, lê xeltika min got wela min bîstî. Lek apê min hat got min bîstî. Kesî wan tune giş dihatin vê de. Xwedê rabû ez çûm saziyê min got exî wela va dibê şehîd ketî û milet giş pê hisiyayî divê îca hege tişkî wiha be bêjin min ne mişkilê ma em jî wek vê alemê. Ê bi Xwedê got îro em ê ji we re bêjin. Xwedê ilmî hat got va mê saet di do berî di do mê ilmetî we bikin. Ji bo min hazir be. Min jî hat ji malê gişar got, ji malbatê gişê got. Min got saet du heval werin cem me malê ji bo şehadetayê. Bi Xwedê te dî şehadetayê ji me re gotin. Em derketin merasîmî wî, me kon rokê danî. Te dî wê çaxê jî nikarîbûn di roja daniyana. Rokê danîn konê xwe û jê pê jî te dî me li vê der malê danî. Yanî hinek hebûn pê nehesiyabûn. Rokê danîn û jê pê vî ca me wê wextê xaniyê me li vê de bû me lê nekiribû. Hema kursiyê xwe danî, pênc şeş rojan me eza çêkir. Xwedê te dî derket Serêkaniyê û derket Til Temir şer kir, li Hesekê şer kir. Vê taliyê te dî çû Reqa, Reqa li Çika Keramê bû, li wê dekê şer kir. Hevalekî wî hebû, wî ji me re qal kir ka Hemed çawa şehîd ket. Got em ketin cîkî de, got me got ew cî giş mayîn lê hene. Got got min gotî kamê herin binerin ki bi ra mayîn tê de yê got Mihemed gotî vegerin ez ê herim lê binerim. Ê me ez cê wan nas dikim. Ê gelkî qey xwanê bû gelkî hatibû beşartin. Ji xwe derket ser wê mayînê û ew mayîn pê teqiya û şehîd ket. Şehîd namirin û sersaxiyê din malbatê şehîda gişa. Li wan û ehlê wan û pîroz dikin Serok Abdullah Ocalan. Û bi tirb vê riyê nin û înşallah em ji dû vê riyê venagerin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Şehîd nemir. Ez Ciwan Enterat im, li EAP Şehîd Mihemed Enterat im. Xwedê Mihemed însan wek wî kêm hebûn. Ji mêraniyê ve û li û leşken ve timî devî li ken bû. Li vî li vî bajarê kişî yanî min nedî yek jê aciz bû. Timî devî li ken bû. Zulm qebûl nedikir. Yanî şer li ku çêj bû ew timî ewel yek li wir bû. Şerê serê Kaniyê ê Til Temir ji xwe tarîxa şehîdbûna wî li Reqa bû. Hevdeh meha deha sala 2017 Hebkî Wed'î Kerkibî li wê de ca em çûn Libnanê em li wir şoxilîn. Şoxilê xwe di gelkî cehatî bû. Giş jê razî bûn. Xwedê karî wî hedadî bû. Şoxilî hedadî cem mala apê min torno vê talê bû hedad. Yanî şoxilî gelkî baş bû. Alem jê razî bûn. Yanî karê xwe bi qend û bend dikir. Digihan serî erê wela. Û eweliya sewre çêbû Xwedê berî gişa Ew çû şer kir, şerê serê Kaniyê. Û kes nema ew qalayî nekir. Ê wî dît şer qalayî kir. Gelek heval qalayî kirin yanî kes wek wî tune bû di şer de. Timî li pêş bû. Şexsiyak wek wî merih tune bû. Yanî timî devî li kem bû. Di malê di giş ji gişê hez dikir, giş jê hez dikin le'nû ew merih bû. Ew timî ê heneka bû, ew timî her tişt her tişt. Çav fire bû, destbela bû. Erê wela. Û di heta di harê de jî yanî ya. Xwedê yanî wek wî wek van kurda timî ew jî yanî timî qala Kurdistanê dikir. Bi dilşewat digot illa wê rok were Kurdistana me çêbibe. Timî digot Kurdistana me. Digot berî ez bimirim Kurdistana me jî çêbibe. Wela şehadeta wî di ber Ev miletê xwe yê Kurd şehîd ket û di ber me de şehîd ket û û qediya me yî em ê pê bimeşin şehîd nabin. Ez Mîdya Ebdurehman ji Hesekê ji Beltûzayê me. Beltûza Şehîd Mihemed û bi Xwedê kes wek wî tune bû. Yanî birakî me bû. Got dihat cem me, me yeqîn nedikir kîjanê ew deqe bigiye mala me. Û bi Xwedê got dihat jî yanî gelkî henekçî bû, gelkî kêfçî bû. Em çavî diketin gelkî dibesitîn. Sankî kes wek wî tune bû ji başbûnê de. Carna mehna di mehna dihat. Dihat em çavî diketin bes xwedê em çavî diketin em ji kêfa difiriyan. Me yeqîn nedikir. Dihat cem me dihat mala me ew zilamê min gelkî henekçî bûn henek bi hev dû dikirin me dikirin. Yanî hingî henekê got me dikirin carna digot yaxî derkevin jindir yaxî. Hingî henekçî bû gelkî gelkî û me gelekî jê hez dikir. Bû ha cem me ez bi rojî bûm. Ez bi rojî bûm min dî hat. Min jî xwarina xwe çêkirî min tebeq çêkirî û min hazir kirî el bende mele min. Min dî mele azan da ez ketim hundir di min jî ba kirê min got Mihemed ka wer mir bixwe. Hîn ew xort bû. Wela min dî hat. Wextê xwar dî tama xwarina min xweş e. Digot Mîdya. Digot heta sax tê vê xwarinê ji min re çêkir. Kengî ez bêm cem te tê ev xwarin tê bid min. Got dihat ziyara Hesekê telefon Mîdya binaha ji tê ji min re tebeq çêke ha. Ji xêrî min tebeqe tişkî ji te naxwazim. Digot kuro tişkî nêbixwazî yaxî. Xelka na xwarinê gelekî dixwazin. Digot na ê min ji wê xwarina te dixwazim. Ez min tebeq dixwazim. Min rê jêr çêkiraya. Carekê hat min ba wan kir min got ka her du werin va min mihşî çêkirine. Hat xwar got mîdya bû dixwarinê min li te ha. Bûn dixwarinê min. Tê mihşî ya ji min re çêkir û tê min tebeq ji min re çêkir. Min digot yaw bes tu wer û tu çi bixwazî ji şer çêkim. Digot na lê tişkî ji te naxwazim. Min tebeq û mihşî. Her got bihata min jêr çêdikir. Yanî carna jê gemere dihat cem mere mere çe cehan gemere here hingî go qala partî dikir me digo yanî carna jê min digo ez ê herim. Min digo ge hingî ew qal dikir ez ê herim. Yanî carna jê min digo ka ez çilo bikim. Gelkî gelkî ji partiyê hez kirî û ez li mala xwe bûm. Telefon ji min re hat zilamê min telefon vekir go go xwe hazir bik em ê herin Dirbêsiyê. Min got xêr law çi heye? Min got qey ez devim mala xwe te. Got xwe hazir bike em ê herin Dirbêsiyê şixulê min heye ez devim mala xwe te. Min yeqîn nekir. Min got kuroka qey Mihemed te ştexilî ye? Got e e min ştexilî em ê herin mala wan. Min telefon girt min dî ehlê min telefon vekirin. Got zû xwe hazir bik. Wan jî vekir got zû em ê herin mala xwe te. Çi heye yadê? Wela aneka va zilamê min jî vekir. Wele zilamê xwe te şehîd ket. Xwedê got şehîd ket telefon ji destê min ket. Yanî bûk sedmakê ji min re. Wextê ez hatim çav xwe xwe ketim jî min yeqîn nedikir. Yanî Mihemed şehîd bikeve ez yeqîn nakim. Yanî her derê tiştek pê nehat. Min yeqîn nedikir. Yanî ana ez hatim ziyara cem wan jî min yeqîn nedikir. Carna jê dim qey wextê Mihemed têkeve hundir. Ez bêjim şehîd namirin. Em spasiya malbata şehîd Mihemed Enterat dikin û spasiya mirovên wî dikin. Li vê derê guhdarê me em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.